بەڵێ سەبارەت بە هەمان پرس میوانمان دەبێت لە هاوکا بەڕێز لە یۆرۆسلاڤا و بەڕێز مێرزاد حاجم چاودێری سیاسی لەگەڵم دەبێت. بەڕێز میرزاد حاجم ئەم کاتەتان باش. رووسیا هێرشی کردوتە سەر ئۆکرانیا، دوایین هێرشەکانی کارڤدانی گەلێک نافدەوڵەتی بداو هات. چاوەڕێتێکردن و شەڕێن رووسیا ئۆکرانیا سەختتر بێت یا چاوا بێت؟ Me dît îro ew êrîşa ku vê sibê bûyî yanî Rûsya êdî gihîşte ew astekî êdî sebra wê nema yanî ew êdî kanibe bisekine li hember ew tiştê hanê Ukrayna dike yanî ew me dît Ukrayna li gelek bajarê Rûsan xistin Bêlegrad, Kursk, Rostov na Danu vê talê jî me dî ew kopriya Qirmê yanî wexta ku êrîşa ser kopriya Qirmê bû yanî gelekî tişt hatine guherandin gelekî yani em karin bêjin ji alê alê Ukrayna da û ji alê ew dewletê Ukrayna hembêz û alîkar dikin yanî tiştek negotin negotin tiştekî yanî îrhabê tiştekî terorî va ev tiştê dibe ev kopriyake ji bo sivîlan e. Rusya Rusya yanî gişte astekê ku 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 rabana wan kê no Rusya kane Rusya kane pêş de jî were Rusya hîn bi hêz e hîn bi quwet e nexwast moralê miletê xwe bikeve Rusya ji vî tiştî ti peyam dan peyama heke ku gava em bixwazin û wexta em bixwazin em kanin li kê derê bê saruxê xwe lê. Bale. Ji bûna wî hawî jî saruxê xwe me dî çi îstîxbaratê yanî em in dewlê ketin ew îstîxbaratê hane ba Ukraynyan hane tewre pêşketî li mekteba serokê wan Zîlênskî ket û li gelek cî heyewî ket ew cî hane lojîstîk ji bo eskerê Ukrayna. Hat yan ji bo milet xwe peyamek şand. Peyamek şand got hîn Rûsya Rûsya berê ne yanî em Rûsya Rûsya dewleteke bihêz in em gava bixwazin em kanin em hîn yanî rastî jî em ne şerxwaz in bes gava gerek bibe em kanin bi kê derê be û kîjan quncikî de be em kanin sarûkê xwe pêgînin yanî. Yanî ev du mesaj şandin ji morale miletê xwe re kir û ji bo peyamê bide ew kesê hane Ukrayna alîkar dibe yanî ku zanibin yanî ku îro Rûsya bihêz e yanî Rûsya neketî ji ber gelek em nêrin propaganda li hember Rûsya diçe em nêrin Rûsefobya çê dibe em nêrin gelekî va êrîşana dibin yanî ew bajarê Rûsyê sivîl ew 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 referenduma hana bê talî çêbûyî Bale berez Mirzad Hacim. Zarok hatine kuştin ti dewlet devê xwe venekir. Mirzad Hacim dête çaverekirin ku hêrişên Rûsya bo ser Ukrayna bigehet welatên Yekîtiya Ewropayê? Na nage Yekîtiya Ewropayê dibim wê bigê bajar yani Yekîtiya Ewropya hîra em denêrin dewlet hene bi rastî bi warê lojîstîk bi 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 rastî jî heta metaratê wan yanî yanî vekirine ji bo ku Ukranî bi bi belefirê xwe bi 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 yanî hemû gavê alîkarin bi Ukrayna re ku Ukrayna wî şerî berdewam bike li hember Rûsya yanî na hîro li ser sînora sînora Rûsya û Ukraynayê heta rê îro Rûsya negotiye ev şerekî herb e Rûsya heta rê îro navê wê lê dike emeliyake xas. Xastek gelek ji Vladimir Vladimir Putin divê Yani ew êdî bibe şer, îlan bike Rûsya herbê. Heta roja hîro ev dinê misteşarê eskerî ê Ewropiyan in, ê Amerîkiyan in, ê Îngilîzan in. Ew kesê li hember li hember Rûsan şer dikin ne kesên Ukranî ne. Bi hezaran vîdeo li ser kanalê Telegramê û hezaran ew hene. Ew kesek zimanê Rûsî nizane. Em zanin ewana ew kam ew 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 şirketê xas ê eskerî xas ê hane muxtezexane û dişînin li wî şerî bikin. Ev şera yanî 70% miletê Ukran jî naxwaze şer bibe. 70% miletê Rûs peyama xariciya Rûsî Wezareta Derve Rûsya peyamekî wadih bû. Em heta roja hîro qebûl dikin bi helê diplomasî gişt Ukrayna hemû derî girtin yani. Yani hiştin derî talê kevê. Deva şera kîçe heta kengî heta kuê derê berdewam bike em gerek. Yanî binêrin bi rastî çem aştiyê dixwazin yanî wekî dinê ez بەڕێز میرزاد حاجم بەڵێ سپاس بۆ بەشداریتان بەڕێز میرزاد حاجم چاودێری سیاسی لە میراسلۆڤۆ لەگەڵماندا بووی سپاس بۆ بەشداریتان.